Silav û dembaş li beramber ew avahiyê ku rêdana teqîne Duhokê dide çêbî. Wekî diyar e hejmareke zor e ji bijin di hewlatiya xudankara li vêrê tûşî rêda zereret madî bî. Yek ji wan keset ku xudan yek ji branda ye tûşî zererê bîye kiçeka Duhokê ye. Me dê bizanin ku aya kî ye û wextê rêdan çêbî çawa çêbî. Xwarin ev demê te baş bidin. Wextê rêdan çêbî tu li kî ve bî çawa rizgar bî. Ev demê baştir û gelek spas bi hewe. Em ê şevê her li vêrê bûn. Ez û birayê min û du hevalîtî û şirîkê me. Hema me hindî digotî xaza belav bûy birevin. Em revîn em heta jûr de jî çûn. Piştîngî bû bêhnekê gotî ew xaz pir elesas derkeftin çi feqê naçêbin. Piştîngî hindek kes nêzîk bûn ev e nezanîbû çûne hinde tiştê dixwe mobayl û ew tiştê dixwe. Çûne dibîne te ve ma birayê min êkî şiva bû çû dibîne te ve digel şirîkê min û hevalê wî ve. Me dît hema înfîcar çêbû ema elhemdulillah ew şiyan xilas bûn û Xwedê parastin. Silamate ne derkeftin bes me gelek kesê dî ji dest dan wekî efser û polîsêt me qutabiyêt me edê her ser me de bûn ew jî. Xwedê ji wan hemiya razî bîtin û riha wan şad bît înşallah. Bes Ez encamê bûyerê wek wek madiyan tu tu tûj bî çi çi zerara ziyan gehişte te hûn? Xwedê ziyanet mezin hemî bînayetî ket. Hîn xwiyê dibînin meselen hema em nizanîn çawa ev bînayete hemî veneheriftî. Elhemdulillah heke da gelek ziyanet meztir hebin yê ruhî û pitir jî. Elhemdulillah hema wisa bû. Çi zerara gehişte te? Belkî dî zerar û ziyanet madî gelek bûn. Çunkî ew seqf û cam û ew dî hemî yanî pirt pirt bibûn û belav bibûn were. Yani gelek ziyan Cihê te hebû. çi ziyan te de çêbûye? Cihê me gelek ziyan hebû. Teqrîben Me ziyan çend nêzîkî şeş deftera hêve yanî ziyanê gelek mezin. Ema bi derve dîkorê û gel dîkorê jûr ve û gel wî mewadî hemiyê yanî me gelek ziyan da. Cihê we taybet bi çi tişta ve? Cihê me kozmetîk e, brandê alemî ne wekî perfûma û çanta ne û manzara ne her wesa mikyac e jî. Bele. Kes hatiye seredana hewe lijne gotiye ka meselen texmînê we çend bî dikengê ne qera bikirin di çawa harîkarî boye te kirin? Xwedê ez nizanim heta nike hevalê me gotî hindeka ya axiftî yanî ser vî babetî bes tişta çi tişt nehatiye kirin. Daxwazî te hewa çi ne? Xwedê hema ez hez dikim ev tişte dubare nebin ev e rastî yanî ê car cihê qutabî ya ew qutabî divê cihê te temîn kirî bin û ev sîstemê dixwazê heke bihêne danan jî bi şêweyekî diristane bihêne danan. Çimkî ev e çendî sal bû me gotî em dê em wek genc dê bi xwe şûlekê wisa keyn ku em nehatîne tayînkirin ji layê hikûmetê ve dê bi xwe şûlekê azadane keyn bes piştî hîviyê me yanî bi cih nehatin rastî. Tamam zor spas ev e ev e yek ji wan afreta yan jî bijin wan kiçe ye ev ê li ku ji encamê bûyera Duhokê Zerareke zor bike dîp axiftinê tu wê nêzîkî şeş deftera ziyanê geştiye cihê wê ku cihekî taybet e kozmotîkî ve piraniya brandê cîhanî ev ê ku warê gulavê de û afreta dive girêdayî firotin.